Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saat, bînerê bernameyê Morkirin. Ev careke dî dest xizmeta we da ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernameyê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girêda ye. Bînerê hêja di vê xelekê de jî em dê li ser rolê gencan û bi taybet jî ser sosyal medya, înternetê bi giştî dê axivîn dîsan jî bijîn zererên wê çend in û mefayên wê çend in digihîn te civakî û bijîn civakî bi giştî û dîsan jî ji alî ayînî ve çend kartêkirinê li ser alî ayînî ve jî diketin bo dirustkirina arîşan. Her wisa jî dem ser bêjîn ser aliyê xêrxwaziyê rêxirawi jî axivîn ku çend harîkarî bikirîne hej cinosaydkirina Şingarê heta niha çi harîkarî hatîne kirine ji layê çalakvanê Êzidî ve. Belê beriyan biçîne nik mêvanê xwe diam hûn evî klîpî bînîn bi navê Xerîb im û paşî morkirin dê berdewam bikin. Xerîb xerîb wez xerîbêm dayê ez bûm xerîb Li xurbetê ez penaberêm bê kes û xweyî Xerîb xerîb wez xerîbêm dayê ez bûm xerîb Li xurbetê ez penaberêm bê kes û xweyî Û ez dûr ketim şevalê dixwe ji warê şêrîn Û ez dûr ketim şevalê dixwe ji warê şêrîn. Dayê xwezî li welatê xwe ez parsek bama Li ber siya dîwarekî gundê xwe bama Dayê xwezî li welatê xwe ez parsek bama Li ber siya dîwarekî gundê xwe bama Ne li ber behr û şiq û vilê xerîbiyê bama Ne li ber behr û şiq û vilê xerîbiya bama. Wextê xwişk û birakêd min li bîra min tên. Agir bi dilê min dikeve û giriya min tê. Wextê. Xwişk û birakêd me li bîra min tên. Agir bi dilê me dikeve û giriya min tê. Ez vî derdî ji kê re bêjim ew hedna min tê. Ez vî derdî ji kê re bêjim ew sebra dil tê. Silav careke dî bînerê hêja bînerê kanalê Badînan Sat wekî me pêşî de da diyarkirin ku ev xeleka dê li ser rolê gencan û bitin û dîsan ser sosyal medya û înternetê bi giştî bitin. Bo vî babetî jî me du mêvan dar heyne ew jî çalakvanê Êzidî Hisên Baedrî tu bi xêr hatî bo bernameyê werkirin. Ser sera ser çava. Dîsan jî wekû rojnamevan Emîn Xela tu jî bi xêr hatî bo bernameyê werkirin. Spas. Kak Emîn heka em ji wê pirsiyarê dest pê bikeyn. Bêjîn niha gencên me gelek bi waran de kar dikin. Yanî bêjîn karê siyasî bit, karê hunerî bit, karê civakî bit, karê bêjîn gelek bi waran de kar diketin. Heka em bêjîn gencên me Êzidî erê ew şiyan heyne ku îro ka bêjîn Rolê giştî êziyan bigêrin û mehafilê dewelî de yan jî her cihekî tê de hebit ku ew biryarê dirustî ew bidin. Kak Ekrem spas cara ewil ku ez destxweşiyê li te û ew ê bernameyê te dikem ku bername bi navê xwe mor kirine ku em jî îro hatine mor kirin nava bernameyê te de ew gel stafê ê ku ev e çend sala jî digel te kar diket ku her rojana seredana cihekî êzdî lê bikin. û zehmetê vê dibînin ku ew jî ji bo gihandina dengê Êzdiyan ji bo mujteme Êzdî û dîsa jî bo Kurdistanê. Helbete babet babetekî giring e wekû te dî rolê gencan di nava civakê Êzdiyan de. Bêguman gencî dewrê xwe yê heyî. Ew gence ku noke li nava hemû mujtemeyê însanî de ku genc ew e ew rekîze Esasî ye ku welakirina welat yanî bêjîn avakirina welatî pê tête kirin. Lewma îro ke dibînîn gencê me yê êzdî jî dirêxî nekiriye ku derfeta ewil bo gencê êzdî hatiye dana ku li sala bêjin 1991 piştî sereldana Adarê ku ew derfete bo gencê êzdî hatiye dan ku hejmareke wan deverên êzdî lê ekincî wekû bigirîn ji vê minteqa em lê vê gavê li Beedrê bigire Şixankê bigire Şariye hejmareke wan gencên êzdî ço di nav meydana ya ya civakî de ew jî ku wekû êzdî bêjîn cizekî î reîsî an bêjîn wekû beşeke resen ji civakê Kurdistanê. Loma derfeta here zêrîne dî keftiye destê gencên êzdî de ew jî piştî 2003 yê bû piştî ku Ev deverên Êzdî lê Akincî bi temametî keftîne ser baweşa Herêma Kurdistanê û bêhna tihniya baweşa Herêma Kurdistanê bû. Gencên Êzdî her nişkê ve ku bi tiriya diraseta gencên Êzdî jî erebî wekû tu zanî lewma her li destpêka keftîne nava civakî de civakê pêkhatiyê xelkê Kurdistanê dirêxî nekir, teqsîrî jî nekir, ço nava bêjîn rewşenbîriye xelkê de ku bizan ku xwe gorapana roşenbîrî Bizabit ekîd ekîd ev bû diyar bê tehniyeke tê de hebû tehniyeke tê de hebû lewma bîn jimareke wan gencan bêjîn çûne nava senterên gencan den hind muesesatên diyên te rewşenbîrî jî bû derfet bi wan hate dan ku hate bi wan hate dan lewma îro ke bînîn rolê gencê êzdî ne kêmtir ji rolê her civakekê dî ku îro ke bînîn Gencê Êzdî geştiye wî astî ye ku hejmareke wan gencan hind bawernamên ên mezin dest xwe veyînayne, bigire ji macistêre, bigire ji diktora, bigire heta geştîne wî astî ku geştîne bêjîn wezîr û dereceyê pilên bêjîn ên mudîr ame jê hene. Gencê Êzdî cihê îtîmadê ye. Lewma noke derfeteke zêrîn e jî ku gencê Êzdî ew ê derfeta zêrî ji destê xwe nede. Belê kak Hisên heka em her bijîn wê pirsiyarê bikin gencên Êzdî ew şiyan heyne ku îro ke bêjîn sefîna Êzîdiyan birêve bibet. Li pêşikî em spasiya kanalê Behdînan Sad keyn û bernameyê morkirin û pêşkêşkerê wê Birayê Ekram. Em dilxweşîn em mêvan bûyîn li vê vê heleqê şekil Baedrê. Belê eger gencê Êzdî rol yanî dewrekî bidenê dê qaret dê qaret Peyama xwe bigehînet bi serfirazî û rê heke bête dan bo ra. Bawiriyek bo ra wî bawiriya heyb xwe bes derfet nîne bo ra qaret yanî tiştekî biket. Yanî îro roj îro roj yanî gelek kongrêt mezinê têne çêkirin belî me rojnamevanek êkan duwa heye beşdar bi tê de yan na. Ev yanî beşdar bi tê de yan na. Gelek konferansiyê li derveyî welatî têne kirin, li nav welatî têne kirin. Rê nekeftiye rojnamevanê me, roşenbîrê me nehatiye agahdarkirina. Rê bo ra xweş nebûye, ev piştî xwe berdete nav meydanê. Heger rêkek bo ra bête vekirin û baweriyekî bo ra ew kin, ew dîtina min roşenbîrê êzdî, kesanê êzdî dê dê pêş kevit û dê rolê xwe gelek înet û dê peyama însanetiyê gehînit. Belê gelek cara jî ev rexne me li bijîn civata ruhanî kiriye bi rastî jî. Yanî gelek cara diçine mu'temerta kongre ji dervê welatî yanî dehan rojnamevan me têzdiyê heyîn yanî heta no jî êk pê nahesetin çawa çin û çawa tên yanî eleqel heke rojnamevanekî li gel wan bitin ew dê peyama wan gehînine vê derkê bo xelkê ka wan çî kiriye. Ev e ciyê daxê ye gelek gelek em gazda xwe şikil civata ruhanî dikeyn gelek cejn û helkeftê dimeşik. Mixabin rê nadene wî roşenbîrî yanî rê yanî peyama xwe bigehînet. Tu dibînî dê çina konferansa li der û dinyayê dê dê kesanekî temen heftî heştî salî axivit ne bi şiklekî akademî dê axivit. Ev şik dê bita berûva jî ser me zivirit bi nebaşî. Eker Bi dîtina min wekû wekû nivîsîngehek bête vekirin ya ragihandinê ji keç û kura pêk bên li gel wan bin her konferansekî bête çêkirin ne kêmî duwa heta sê rojnamevana li gel bin ew dê ew bin paxivin ne her xir tişt rical dîn bit îro îro siyasetmedar bit îro kesanê karê ayînî paxivit karê civakî paxivit karê hunerî paxivit karê xir tiştî paxivit. Ev e ciyê gazindê ez ji wan dikim. Te gotî yanî zelamê ayîniyê bite siyasetmedar yê biye rewşenbîr yê biye behsa folklorî dê ketin behsa hunerî dê ketin yanî hemû têkil diketin. Sererayê wê hindê şik ew hindek filmê sînemê hatine çêkirin te dî zerereke mezin bi civakê êzdiya keft ê wan wan rihî spî ye wan xweşkandiyê ola êzdiyatiyê Got wela baş her filmekî bête çêkirinê dê sînaryo bixwînin me kes wê teyîn şareza eb eb karê sînemê eb karê şanoyê eb karê hemû rengê hunerî mefrûz me me lijne hebin herêk eb karekî rabit. Kak Emîn, dinya te yanî piştevanî bi duristî li gencan hatiye kirine ku îro ka ew bûne ji nûnerê rasteqînê tê Êzîdiyan. Piştevaniyeke durist li wan hatiye kirine yan ne? Ew bi xwe kaka kirim yanî çawa vê vê genc bi xwe piştevaniyê li xwe biket. Belku bijîn tu karê îlamê dikey vê gavê be çend sala tu li vî dezgehê bêjîn dezgehên îlamî yên ên girêdayî ên Yeketî Niştîmanî Kurdistan ve kar dikey. Helbet te xwe tetwîr kir, te xwe hevê te di nav gorepana îlamê de. Belku îhtîmala ez bêjim ev jî bi te ve girêdayî nebû. Belku te dîtî rewşa te hosta dixwast ku tu îro ke bernamekî morkirin ser êziya teqdîm bikey. Belku ew bû ku ew cihê tu lê kar dikey Ew derfete daye te tu tu wisa bernamekî teqdîm bikey. Vê genc xwe tetwîr ket. Em jî behsa vê çendê dikeyn kek Emîn. Em jî behsa vê çendê dikeyn. Heke îro ke ew kanalê ez lê şo bikim piştevanî em neke bêguman ez nikarim yek xelekê çêkim. Erê. Mebesta me jî ew e ku îro ke gencên me me civata ruhaniyê hey, me bingehê lalişê heyn, me rêveberiya karûbarên êziyayê heyn, me gelek cîhatê heyn yanî şên piştevaniya gencan bikin ku Em civakê me êzdiya wekû her civakê me dê Kurdistanê ê girêdayê bi adet û teqalîd belkû li serdemê bêjîn yên berî vê gavê heger civakê me yê êzdî ê girêdayî binemala mîr mîrê êzdiyan ve an binemala extiyarê mergehê êzdiyan ve bala baba şêx ve girêdayê baba ne Ew bûn ku bab û bapîrên me li wê derê biryar bi wan hatine dan ku. Çû dewr nedihat bo gencî nedihate dan. Loma îroke derfeta zêrîn bo gencê me genc serdem ew serdem serdemê teknolojiyê ew noka ew derfete bo gencê êzdî wê hatiye dan. Ez yanî ez wekû boçona xwe dibêjim kak Ekrem. Çû cara jî çû cîh an aliyên siyasî nebîne rêgire ji bo gencê êzdî ku nevêt meremên xwe bigehînit. Loma îroke îtîmad ser gencê êzdî tête kirin ku ew xwe tetwîr ket, mujtemeyê xwe tetwîr ket, nav maliya xwe ya êzdiyê bikete yek kelîme. Belku te dît li seredana dûmehiya Sefîretên Newaya Hesena xwişka Nadiya Murad eve berî çend roja wextî seredana Lalişkerî gotî ez nizam ez seredana mehafilê duwelî dikem, ez seredana Ewropa dikem, seredana Amerîka dikem, min û te bi xwe golê bû. Gotî dibêjit metalîbê we êzdî ez tênagehem. Yanî bizabit awa eve çend sal em jî Em bêjîn wekû gencên êzdî em da xwe bikeyne yek peyv, yek kelîme, yek ew. Mala êzdiya nê rêxistiye. Nê rêxistiye bizabit. Û taybet gencên êzdiya jî, gencên êzdiya ez bêjime bire kak Ekrem, gencên êzdiya jî ez bêjim tesîratê aliyên siyasî holê kiriye ku nevêt mesleheta xwe ya şexsî têk bidet. Belkû derfet bo wî ya genciyê hatiye dan ku ew tebîrê ji raya xwe ya şexsî biket. Belê ew tebîrê ji raya xwe ya şexsî nake ji ber çi? Belkû ew aliyê siyasî pê ve girêdan îhtîmala biye rêgir ku neşêt derbirînê ji bo çona xwe biket. Lewma tête xwastin ji min da dest pê bike. Ez ji vê xwe da dest pê kem. Eva çend sal ez û te gelek vî karê elamî dikeyn. Dîtina te min û te rojekê jî karê bêjim aliyên siyasî tesîrê wisa li min û te kir ku em nêzîkî êk nebîn belkû babetê êzdiyê cuda ji aliyên siyasî. Her yek alî xwe siyasî bila rêve betin bes weke bite alî ayînî be divêt em êzdî wekû êzdiyên piştevanî êzdiyatiya xwe bikin. Tiştê bi êzdiya ve girêdan bû çendîn cara jî min û te pêk ve we seredana cihên ayînên êzdiya kirîne belkû li wên wan cihan jî min û te kar kiriye ji bo xizmeta êzdiyatiyê. Divêt ez rîsale êzdiyatiyê bi şêweyekî bigehînme mujtemeyê lê ez kar dikim. Ew mujteme mujtemeyê Kurdistanî ye. Pêkhatiye ji birayên me yên misirman, pêkhatiye ji mesîhî ye, pêkhatiye ji çendîn ayîn û mezhebên dîtir. Em vê peyameke rasteqîne ye rast û durist îtîmad li ser gencê êzdî bête kirin ku wê peyamê bi rast û durist bigehîn te ewî civakê li nav kar Belê kak Hisên, em bêjin îro ke çî pêdiviyê genc bikin? Yanî wekû kak Emîn dibêjin hemû kevte ser Pişta gencî bêt genc xwe raketin. Aya dîsan ew piştevanî heye ku genc îro kar rabitin ser lengê xwe rûnêt û bite nûnerê rasteqînê Êzîdiyan. Bi rastî hetano rêk ne xweşkiriya bo gencê me. Ez ê ganzda xwe xirê ji wan senter û bingeh û û êt roşenbîrî dikem. Her hosa ji gazindê ji civata ruhanî dikem hetano lijneka ragihandinê nîna. Yanî dê dê wî parey terxan kan bo bo konferansa bes rojnamevanek li gel wan nîne. Dê yek rabit kitêbekê dê projekî çêket dê bo karekî roşenbîrî dê kitêbekê çêket civata ruhanî destê wî nagirit. Ew ew roşenbîreşik dê mînet yanî hizir û bêrît wî dê têk çin dê dilê wî sar bit li karê wî dê pej ve mîn. Yan şik dê dê rabit çêke şik li ser Belkî ser hesaba xwe çêket şik bes gêwil çênabe tiştekî dî çêket. Her wisa bo ev karesata bi serê miletê me hatî rast e gelek gencên me karê wê kirî bes heta niho tiştê pêtivî me nekiriye. Heta niho me îtîrafateke DAIŞekî negirtiye wekû vîdyo bêjit me ho bi serê êzdiya kirî. Tiştê ez zanim Ew Ebû Hemzeyê rabû komkujiya gundê Koço nihoyî sax ewê di zîndanê de. Yanî çon enikê got nihoşk min berdan ez ê êzdiya kujim. Yanî ew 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 denge me diviya me heba. Ew Mihemed El Esel yanî nihoşk dibêjit me ez ê rabûyim vê kuştinê û vê vê cerîmê di me yê dikirîn. Ev vîdyoya me nîne bes deng tête gotin. Pêtivî bû em Em civata ruhanî yanî civata ruhanî, roşenbîr hemû destê xwe têk danên û nesekinin. Heta no me neqariye konferansekî herî mezin bikeyn li Iraqê ser vê cînosaydê em xelkekî biyanî mêvan keyn. Pêtivî bû em bo sala 2019 em xwe bi rêk bêxîn. Em tiştekî bikeyn nimûneyî. Ne her her filan kes hata Lalişê û teswîr girtin û ço. Ew ê çi kir? Heta niho me pertûkxanek nîne li Piristgeha Laliş ev kitêbê hatîne çêkirin li ser Êzdiya û ser vê karesatê. Destxweşiyê li hevalekî xwe dikeyn kak Miyeser wê rabûy nêzîkî heftî kitêba. Ser erkê xwe yê taybet wê kom kirîn ev tiştekî em vê destxweşiyê li kesanê hosa bikeyn. Pêtiviya em xwe hişyar keyn û em van çîroka xirab berî biçine derveyî welatî em vên çîrokê wan xirab binivîsîn. Nêzîkî eva kitaba min ya duwê min min çêkir li ser karesta Çiyayê Şingarê û du kitêbî dîşt hazir in mixabin eva min ser ser erkê xwe çap kiriya. Ew weke bi me behsa kira bike ser xet îman ew. Eva çîroka ne rizgarbûyeke ji destê wan kafira temenê wê deh sal bû wextê hatiye girtin. Nêzîkî sê sal û du heyva destê wan kafira dabû. DAIŞ'ê herê zilm û zorî lê kirî Iraqî bûn ne ji der derveyî welatî bûn. Kî Xwedê qebûl diket DAIŞ'ekî emrê wî 60 salî te'dêl kiçeke deh salî biket. Zilm û zoriyeke mezin a li vê kiçê hatiye kirin. Eva birin mejiyê wê şûştin. Wextê demê vegeriyaye nav mala xwe zimanê dayikê ji bîr kir. Tirkî diaxivî û erebî diaxivî. Niho tirkî û erebî bitir ji kurdî dizanit. Çi Xwedê qebûl diket? Ka însaniyet? Kanê cîhana zaroka? Kanê mafê mirovî? Heta niho şik mixabin şazdeha kempa xelkê me wê tê de diîjin wekî kanê azadî û kanê kanê yanî mafê mirovî tu jiyan çadira da nabit zivistaneke sara seqema û havîneke germe dijwara êjî kanê mafê mirovî dê ên ev kesanê êne perestgeha la li nav êzdiya pêtiviya civata ruhanî berî xirê berê wan deta van mixeyemata da bibînin yanî Êzîdxan ya ya birîndar a. Civakê Êzidî ronahiyekê pêşiya xwe da nabîn ta pêtiviya rast xoşyar ken civata ruhanî roşenbîrê Êzidiya tiştekî biken î nimûneyî. Ê kak Ekrem bes bibore ez mudaxeleke dil gel kak Hisên yanî wisa yanî wisa hizir diket ku bêjîn ev dikevte ser milê civata ruhanî yan bêjîn binemala mîra bi tenê. Fi'len yanî tiştê herê mezin dikevte ser milê wan. Belku noka ewan jî derfet we daye wî gencî. Heker mala mîrê êzdiya bit heker bêjîn ixtiyarê mergehê bit. Derfeta daye gencên êzdî ku êzdî temsîla xwe bikin wekû çawa jimareke grûpan bêne çalak. Temsîla xwe bikin kak Hesen jî meqsedî ew e ku heke temsîla xwe bikin vê piştevaniyek li wan bête kirin. Ne bes wekî diyar kir koçka darûnên û herema tu dilê xwe çî taxivî biaxivî pişt re tiştekî dî bêjin. Divêt îro ke bi rastî jî li mitheqe li rewşenbîrê Êzidî, li hunermendê Êzidî, li ekterê Êzidî, li siyasiyê Êzidî divêt piştevaniyeke rasteqîne îro ke li wan bête kirin. Yanî piştevanî qasdê wî çawa ye şikîrê bide Yanî piştevaniyeke li wan bête kirin ku îro ke ew wextê dengê xwe digehîne derekê sibey te'dek lê nekevetin ew piştevan bin ku bêjinê rast e, ev axivina Êzidiya hemû ye, duristiya Êzidiya ev ye, ev te'de û ev zulme li wan hatiye kirin. Baş e kak Ekrem vê gavê ye diyar û berçav û yê ron e jî li ser astê vê dinyayê xirekê tu seh temaşe bike û tu lê birêne ku newke Nadiya Murad temsîla bêjîn mujtemekê diket ku zulm û zordarî cînosaydek bi serê miletekî hatiye. Nadiya Murad ya merûf e we bê sefîret Newayel Hesene. Duyîn li Laliş çi gote? Gote ewî ewê mecmûa lê rûniştî gotî metalîbên xwe bigehîn di ez ez yek deng metalîbê te bigehîn me civata em bêjin civaka diwelî ewa ku yek deng bin yek deng bin ne pêtiviye ku îro kes ser milêt me em evel filan hizbî ve girêda vê yanî licne bêne teşkîlkirin an grûp bêne teşkîlkirin ne bi wê maneye ku bila metalîbên resmî ku civata ruhanî ser bisekinit babe şêx ser bisekinit Ku bêjin ev ne metalîb be ku Nadiya Murad xwe behsa li hindê çendê kir. Gotî wextî metalîbên birayên mesîhiyan gihne bêjin civatê nîvdewletî ku wema êkser di diyar in metalîbê birayên mesîhiya. Pêtivî hosa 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 çend xalan jî zekir dikin. Hetanoke jî metalîbên êzdiye ew hatî wên bêjin ev e ya bi serê me hatî belkû ev firsetek e ji bo êzdiyan we bi dest ve hatî ev firsete vê bête îstîsmar kirin. Çawa bête îstîsmar kirin? Yek deng bin, yek helwîst bin, yek mewqif bin. Noka wan metalîbê dixwe xireka kom kin, ew jî dikevte ser ewî gencî êm noka lê behs dikeyn. Ew gencî êzdî ê ku noka bêjin wela heker tesîre aliyê min ê siyasî li min biket, ez bi xwe navêm, belkî ev meseleke dînî ye, meseleke êzdiyatî ye. Dikevte ser milê min û kak Hesen û ê te û her êzdiyekî xwe bînit di mesleheta êzdiyatiyê de. Em pêk ve rûnên, belkû eva daxwaza çendî cara jî lobiyek bête avakirin, lobiyê êzdî bo gencê êzdî ku hejmareke tem nûnerên êzdî yên. ên çalakvan, êzdiyên ên genc ên xwe xwe re dibînin biçin temsîla êzdiya bikin wan metalî bigehîne berdestê bêjîn bo nimûne Nadiya Murad. Belkû Nadiya Murad rêxweşker belkû seredana xwişka Nadiyayê de bo Kurdistanê belkû gelek hezir tat nekirin. Gotî Nadiya Murad seredana Kurdistanê naket û pêşwaziya wê jî naket. Bilakis berûva jî vê çendê hate kirin kûnoka belkû hemû asankarî jî ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana kak Nêçîrvan Barzanî kir, seredana kak Qubad Talebanî kir, seredana kak Mesrûrî jî kir. Gotî em id musteedîn û çi bikin em piştevanî li we bikin. Kefte ser Êzdî ye, bila noka Êzdî jî xwe bi rêk biêxin, xwe Êzdî tensîqê nabeyna xwe de bikin. Mişkila hera mezin kake mîn ev e, her ji roja ewlî ya jenosaydê Êzdî behsa rêxistina mala Êzdî dikin lê heta niho mixabin yanî. Ev nav hemû civaka de ye, ev nav hemû. Yanî bi rastî jî ev ev duristî jî dikevte ser pişta civata ruhanî serkefte pişta mala mîre ya mala babê şêx yanî bi rastî jî dikeve ser pişta wan çago ew niho nûnerên rasteqîniyê Êzdiyan e. Hikûmetek bêtin, mesûlek bêtinî mezin ew dê gula li seredana wan dikin, ew li seredana min û te nakin. Ew dê axifnê ji wan birin. Dema axifnê ji wan dibin yanî ew axifna wan e durist e, çi gotin ew e durist e. Kak Ekrem Ekernoke derfet bo gencê Êzdî we heye taban. Kurê mîrê Êzdiyan jî ew jî gencek e wekî min û te. Belku heke li serdemê berî vê gavê be ew derfetek bo gencî nedihate dan ku seredana Mîr Tehsîn Bekeyê biket. Belku digel bab û bapîrê me diaxivîn. Ewan biryar şûn û dane me gencê nêzî. Noka kurê Mîr Tehsîn Begê genc e wekî min û te. Dê êdî çî me talîbê xwe geyîne kurê Tehsîn Begê. Kurê Tehsîn Begê jî Ewî diqar vî mewzûî, vî babetî gengeşe dike digel misteşarên Meclis Ruhanî. Meclis Ruhanî jî bila kombûneke ser astê ew êzdiyên vê derê û êzdiyên derveyî welatî. Belku ev gelek caran jî em her li ser vê xetê pişkar dikeyn. Em her dibêjîn bila kombûneke giştî ya êzdî de, êzdiyatiyê il heke laliş bide heke li derveyî welatî bide kirin. Belku heke li derveyî welatî bid gelek ev zehmet e jî û hind asankarî jî bo gencê êzdî nehate dan ku qesta derveyî welatî biket. Belku yanî bêjîn heker wergirtina vîzê gelek bi zehmet bit. Hêra Kurdistanê mecalê hey hemû asankarî bo bo êzdiyên an gencên êzdî li hêrê we hatiye dan ku bi xwe kombûneke giştî biket û ev civata ruhanî jî mewcûd e û bi hêviya wê çendî ne înşallah. Belê kak Hesen ekan behsa sosyal medya bikin Facebookî nû derkeftî û înternet û Instagram û nizam gelek tiştê derkeftin yanî Çi dibînî yanî zerarayê çend e û mefayê çend e bo xelkê? Bi rastî du şax jê diçin. Tab fayda wê bi tireş xirabiya wê. Îro roj cîhan xirwa bûya maleke kiçikok. Tu li mala xwe dinyayê xirê çî dibînî, li taliya dinyayê çî çêbe tu dê zanî. Belê pêtivî bû ew kesanê mesela Facebookî. Pêtivî bû hindek sinûra bi wan danên. Êkî ya Teswîrê hewya wî heba ne kêmî 15 salî ba bo re çikirine. Îro roj ê şeş salî heft salî Facebookî wê wê bi ra wê bi xwe çê dike têr vê ve. Her wisa wê rojê me bira me me dît êkî taziyek taziyeke êkî bû neş ew kiribû. Êkî ummî bes tiştek nesix kiribû her nivîsî elif mebrûk sê care nivîsîbû elif mebrûk. Ewî fam nekir çi ya. Her bes wane six kirî ew kirî. Hindek hed û sed bo sinûr daneba ne bo van kesa. Xirabiya wê şik gelek e tu bîniya dê biraderek çalakvanek dê deh başiya ket belkî êkê bi xeletî tiştek ne ne wî viya bike şik bes ser ço peyvek şaşî kir lêşkerekî ê Facebookî wê çêbû dê xir ew ew başî tu xil ber çav nayên dê ya xirab nîşê ken û dê xir Weh sêwî şikînin û dê hêrişê dikene ser dê ew kese dilê wî işkes şikêt. Her wisa wê xirabiya wê Facebookî şik gelek kese nezaniye bi kar bînin geştiya wê hedî xwekuştî ne wê hatîne fezihandin wa xwekuştî û bûne qurbanî di vê tora înternetê. Pêtiviya xelkê me îşyar bit. Îro roj nexir kesa qebûl ketê bo min hevalînî virê kir. Ez dizanim kî ye ê şiklê wî ne ser bit ez qebûl nekem. Gelek wê navê kurka kîşik wê navê kîşik navê kurka li xwe dikin û kurik ji navê kîşika li xwe dikin. Ev cihê daxê ye mixabin. Me pêtivî bû li ser tora înternete û kesê pê radibin sinûra danên hew yek heba dîtbana nisxe kiş wê û li ser wî navî Facebook hatba çêkirin. Belê tu nabînî keke min ku îroka tora bijîn sosyal medya Facebook taybet jî ye bûye cihê tesfiyet hesabat. Yani her kesekî rabitin di vêt êkî bişkînitin di şkînitin û Bêguman. cihê şeşokî û gotî leşkerek şûyê li pê û ema dikevne vên bes ke ewî kesanî bişkînin. Kak Ekrem, Kak Hisênî behsil sosyal medya bi giştî nekir. Sosyal medya enwaê xwe veke YouTube e, bijîn Instagram e, bijîn çad e ev tiştê pê ve girêdayî. Em em yani tiştê nû zû werdigirîn ê nû belku îhtîmala evel il Ewropa an il Amerîka ev ev cihên pêşkeftî Evî tiştî zû wekî me nawergiret. Nimûneke kurd bo te bînim. Yanî berî du roj em seredana pêşangehê ê kirîn û firotina trimbêla kirîne. Gotî trimbêleke 2019 ye wê gehiştî. Baş işte 2018 xilas nebîye. Temam nebîye. 2019 kengî geşte hêra Kurdistanê. Em heşt tiştên nû dikeyn. Xasatan em civakê me yê Kurdistanê şêwekî giştî em heşt tiştên nû dikeyn û em para jî lê gelek mezêxîn. Û eve jî kartêkirineke êkcara mezin ser nefşê me jî diket. Tesfiyet el hesabata tu dibêjî xeletî kar înana ewan corit sosyal medyayê. Ewa nimûneke dî jî bo te bînim te jî gelek cara jî gel min seredana mihwerên şerî kiriye. Ne bi kar ne bi durustî kar înana bêjîn sosyal medya buwa Tesîra wê hindê ku heger mufexexe heger dijminî bi xwe bi derfetin dît belku gelek cêdaxê ye renge jî gelek pêşmergehê me jî bûwe zehiya wê çendê dê got be ev trimbêleke mufexex dê mobayla xwe bi destê xwe vîdeo dê girt be û trimbêl boyî vedihat trimbêl boyî vedihat ewî şûna ku xwe parêzit, ku berevaniyê jî biket, ewî vîdeo digirt. Gelek yanî enwa an corê ê kar xeletî înan an şaşî ku em îstîmal dikeyn. Noke nav civakê me yê êzdiya de em bîne bi ser babetê te yê giring. Bûye tesfiyet el hisabat. Belku em ê fêrî vî tiştî bîn noka hedesek çêbit an hadîsek çêbit Dê rasan dê çi silvekî girîn hedesê çêbî. Tesîrê li ser nefsiyeta beşerî jî diket. Em vê dixwe tewîye bikin, terbiye bikin ku enehu bikar înana sosyal medya gelek yasayên xwe yên taybet hene. Ew yasane jî vê her kesekî me di malê de bizanin. Vê ez ji xwe dest pê bikim. Eyalên vê gavê berî ez ez gehiştime mal negehiştime mal wê fêrî bernameyê vê gavê berbelav li Kurdistanê bo cî ye. Dê çî te dîtî dê gazîkê were ser xwarinê were ser firavîna xwe bixwe î bo cî bab da xilas kem. Vê esil wî dest pê bikem. Heker min ew ji vê dûr kir îtiyadî civakê me êk bi êk dê jê dûr bit. Biye tesfiyet el hisabat belko vê girêdayî aliyên siyasî ve ye. Ev kes ev kabiraya dê tişekî te xwarê ne bi dilê kak Ekremî ye. Îhtîmale kak Ekrem tişekî ser binivîsin. Renge eve nav rê û resmên me me de nav ciyekî taybetî ayîniyê me de eve bête ku şîrete li xwe bikeyn ewil car û li pê xwe jî bikeyn ku kar înana sosyal medya bûwa egerê wê çendê ku kak Hisênî gotî kelek xelkê jî xwe întîhar kirîne, xelatî bi kar înayne, bi şaşî bi kar înayne. Renga bi xwe zivirî. Belku nabeyna hevala de, nabeyna mala de çêbîne. Ew ew hedesa ya here ya nexweşiya me dîtî li Ewropa wekû nava ahengeke geleke xweş de belku bûye yani rikvedaneke yekcara mezin ve de tesîrî li me xirake hate kirin. Lewma ez daxwaz behsê bike durist yani berî çend rojeka şek yani rastî jî hêrişeka pîs ser Nadiya Murad hate kirin ji gelek aliya ve lê hindeka şek piştî rastî zanî nû daxwazê îtîdarê jî yani lêborînê şik Nadiya Murad kirin. Ev teserru'a me ez bêjme birayê xwe. Wekî te gotî teserru'a ke tê de heyî yani gelek kesê heyîn Kak Hisên îşare pê da ku miriyeke mirî şina bijît Xwedê birehmîn nizan çî selfe hema nivîsî Xwedê pîrozî bit ser xêrê bit an elf mebrûk dê nivîsitin û bê ku bişte serî ew ketin. Yanî rastî jî em dibînîn ku îro pêtiviyê hindek rênma hebin hişyarkirin hebit nav civakê de xol bêne vekirin bo hindekan ku pêtiviya ev kare bête kirin. Yanî bi rastî jî. Gelek car em dibînîn yanî li Facebookê bi rê netin dibêjin a îro sibey dê şerekî hindî mezin di navbera Êzda û Bisilmana û Mesîhiye de çêbitin. Yanî hindek cara holê tê geşte wê hedî. Belê ekîd ev ya te behs lê kirî wekû nimûnê dî jî hene kak Ekrem. Sosyal medya yanî zû gelek carî bo me ez ev tekîdî ser vê dikim bo me gelek zû bo sosyal medya. Vêt em rênmayên karînana sosyal medya bizanî. Saka ecnebiye temaşeyê birine ecnebiye ecnebiyê semaet wê diguhî de wê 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 werzişê diket wê gudara mosîqekê diket. Em berûva jî vê çendê dikeyn. Em dê dê ser sosyal medya dê bêjîn kak Ekrem et bername gel stafê xwe îro ko seredana bi edrê kiriye belku tiştekî dê bêjin dîdar gel Emîn Xelat û û Hisên kak Hisên bi edrê kiriye ser bernamekî belku neşe jî hindê ne. Şûna ku em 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 xwe birêk bêxîn û em em tesîrê muqabilî xwe nekeyn em bi xeletî kar tînîn kak Ekrem. Vê viya hindek sinûr bo van bêne danan. Hindek yasa jî me çu elaqeta sosyal medya pê nîne. Dezgeheke û wî belave seranserî cîhanê xerekê vê duristî tu bikar bînî. Belê kak Hesen bêjîn yanî ev ji nezanî yanî ev kare tête kirin yan jî ku bêjîn wekî digotî belaş e seheke vekiriye gorepaneke vekiriye herêk bi dilê xwe ye. Eva wekî dibêjin ye belaş e û îro roj Ew yanî bi kûr fekir naket. Hizrawî ye her ya ya serve serve ya dê dê têwerînet her çî hate ser devêyî dê bêje dê dê ew ka dê dê hevalînî li gel gelek kesêt êt meselen ne baş ka têr vê va hata hin ew kesanê biyanî dê wê yêxîne tûşiya wê bikin. Hêvî dikeyn xelkê me çavê xwe veket bizanet ew Ew li emrê wî ye yan na? Yekî emrê wî 60 sal e dê li gel bite hevalê yekî deh salî. Ê qebûl neke wî refz ka. Vêt vêt em hişyariyekî bideynê. Û ez ê bêjim roşenbîr peyva geşka, ruh û çavê dijminî reşka, DAIŞ mare û dûbişka, rizgar ken wan deyk û xwişka. Dest xweş. Kak Emîn eke bêjîn gelek caran wanî me behs kir jî ku dê bi te egerê wê çendê ku arîşe civakî çêbin yanî ev arîşe jik yanî ev karê te kirin jik bi ku ne bi civakê Êzîd ketin yanî birêne civakê birê misilman e mesîhî ne yanî xelkekî dî ye yanî hindek kara wê dikin ku bi te arîşe nîveka civaka de çêbitin ev tu nebîne ev ne şiûrê kirine mesûliyetê yan jî ew divê te yanî tiştekî biketin arîşeka mezin peyda ket nav xelkê de. Ev ser kaka Ekrem ev ser evî ser rewşenbîriya evî evî kesî diket ew ê bikarînana sosyal medyayê diket. Rewşen rewşenbîrî kirina civakê me dest pê diket ji wî kesî ji wî welatî. Divê dil xwe miqayet bit nebite egerê hindê ku hind arîşan peyda bike belku hind serbor boyî derbas bin. Sosyal medya bijî meydaneke vekiriye bo her kesekî seredar biket û tesefihê bê biket. Lewma dibînin heker hindek peycê dixwaz bixwinit ku bûye egerê hindê ku hind arîşe di navbeyna miletan de peyda bîne navbeyna binemalan de peyda bîye bila xwe dûr bike ji van evan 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 karên hosa. Lewma ye fere û ye pêtivî ye ser her kesekî ji me ku em ê duristî sosyal medya bi kar tînin, em tewcîhate, em rên me bideyne nêzîkîn xwe. Kak Ekrem ev tiştekî xelet e. Xwe li babetê xwe li vî babetî nede. Ev babete yanî te nehêt. Vê tu xwe parêzî. Lewma ser me xireka dikevit. Îro ke em ne me bêjîn em viye her kesek li Kurdistanê hebit di nav hemû civaka de yanî temaşey evê sosyal medyaya ber belav biket ku çend bila mefayên wê ew e ku şebekeke em bêjîn wesîleyeke tebîrê ji vî muwatinî diket bila bite mukumkirina peywendiyan nav civaka de şûna bite bite durustkirina arîşan bila îroka rebetkirina em bêjîn gehandina peyama rasteqîna ya muwatinî ew ku muwatinê bi kê ve dînê jî girêdaye. Îroka mesela ez diçim tiştekî belav bikim ez boçî naçim rastiyê berî belav bikim boçî rastiyê nagerêm ka rastiya wê çend rast e. Eya rast e. Çend mefadê jê tê girtin ew rast. Ez ev tiştê neşir dikim rast e çêbûye ez îro vîdeoyeke neşir dikim û diaxivim û tê de min tiştek ne bes min xelkê bihîstî ku tiştekî heye. Ez boçî pê rastiyê nagirim berî ez bêm belav kim û xelkekî jî arîşe bo xelkê çêkim. Kaka Ekrem em jî li vê digereyîn. Kaka Ekrem em em xwe bê li vê digereyîn ku ew kesê tiştekî belav biket ku hin belge li destî de hebin eve rastî ye. Ne her kesekî bê bê di nava sosyal medyayê Instagramê ça de çiye tiştekî bê belav biket û cihê îtîmadê bit. Belkû nûka me hakimê me Kurdistanê heke tu biçî tiştekî li ser Facebookî yani îtîmad ser vê ewa Facebookî nehete kirin. Îtîmad ser sosyal medya nehete kirin. Ne delîlekî qata. Rastî vê pêdê reqebeke ya tund hebe ser van tişta yanî xwe me dadwerê de mehkemê me tiştê me yanî vê bi çavekî mezin van rênin û her karekî wisa jî vê bête dadgehkirin. Ekîd e. Ekîd e. Heger heger hind kes hatbane ev ev bijîn ev ya vê gavê jî çêt bit ser sosyal medya ihtimala kete wekû ragihandkarek jî te got lê bit evel maweyekî kurd de çend kes hatine dadehkirin yanî çûne mehakima ku ene û vî kesî babetek wê li ser min nivîsî ew jî heqê hey belge jî wê destî de û Instagrama çadeke çiye Twittere tiştê xwe yê belgeyê xwe yên hazir kirîn wê teqdîmê mehkemê kirîn. Belê Hesen kata Belê. Gelek gencê teyn neş miletê me neşik tundrew in hizr û bîrê wan şofînîna mewqeyê çêkirîn bi navê Êzdiya û Êzdiya berdenê û xelkekî me lê neyşiyara bi navê Êzdiya mewqe bi navê Êzdiya bi navê Lalişa bi navê Êzîdxan re bi navê Sincar Fîdemî ka çî gelek navê teyn û ne Êzidî ne bi rê ve dibin. Bes Êzdiya berdeneyê ku du. Ev bi te cihê zerereke mezin. Bi navê Êzdiya xebera dena ayînê dî. Ev bi te cihê zererê û bi te digeşta yanî mistewakî gelekî bilind şik lê kefneke pîs çê dibit. Her wisa xelkek li derveyî welatî jî dê bînit dê lê rênit havêne ê ku du. Bi navê Êzdiya dê havêne ayînê dî. Dê hindek rabin êkser layfa çêkin û êkser dê hêrişê îne ser Êzdiya dilê Êzdiya şik nayêt bita cihê gaz lê em em gaz da şwan dikin ew ji me dikin û û dilê me jê kitmînit hîvî dikeyn lê şiyar bin bizanin kiya ew ê ew ê roj mewqeekî bo min ew ê xwe virêk re bizanim kî îdara wê diket bêt em lê şiyarîn van ewa. Belê. Kaka min heval jî bêjin demê me nema eka peyva te dumayiyê tiştek hebe. Peyva min a dumayiyê ew e ez bêjim dumahiyê ez destxweşeke mezin li te û ew stafê digel te kar diket. Kova bo ma wê çendeke î dirêj e tu gihandine bêjîn dengê êzdiyan li nava bernamekî de û bernameyê pîroz ew jî mor kirine. Te îroke mor kirî nava bernameyê xwe de. Hîviya min ew e gencê êzdî û ji xwe de dest pê bikim ku bi geştewî astî rewşenbîrîye bi kar înana sosyal medyayê rewşenbîrîye bêjîn girêdana civakê êzdî ye bi êk peyv û bi êk kelîme ku bişte nav mehafilê diwelî û îtîmad li mehafilê diwelî li ser wê peyvê bête kirin. Belê kak Hesen eka peyva te heye. Destxweşiyê li bernameyê we dikin û stafê we karekî pîroz e hûn pê re dibin. Ez destxweşiyê li wan xwişka wan deyka dikim ew ê çîrokê dixwe bi wêrana bê tirs çîrokê dixwe dibêjin û ev çîrok ne bêne tomarkirin da ev tişte bi serê me nêteva. Ez destxweşiyê li wan kesa dikim hêvî û omêdek dilê wan dilşikestiya da çandî. Ez destxweşiyê li wan kesa dikim yê gurnijînek ser lêvê zarokê sêwî çandî û piştevanî lê kirî û her kesekî muhareba fikra ya reş ya DAIŞ biket em serê xwe bo wî çemînî û destxweşiyê li karê wî dikeyn. Dest xweş bo her du mêvanên min Emîn Xelat wekû rojnamevan dîsa Hisên Beedrî wekû çalakvanekî êzdî. Bele bîne rêja li hêrke şikem hatine dimaya vê xelekê ji bernamê mor kirin heta çarşemba kedî mêvanê dî çavdêriya xwe dê bî.